Belê ez niha li kampa Holê me li başûrî bajarê Hesekê. Ji xwe li gorî destpêşxeriya ku ji alî Encûmena Sûriya Demokrat MSD ve hat ragihandin, îro yekemîn nifş ji xelkên herêma Dêra Zorê ji kampê derdikevin. Ji xwe li gorî rêveberiya kampê da diyarkirin ta li îro nêzî 515 kesî dê ji kampê derkeve berê xwe bidin deverên Dêra Zorê. Ji xwe wek diyar e niha ev xelk karê xwe dikin, bar dikin, cil û bergên xwe hemî dixin otombîlan de da ku ji niha dest bi derketina xwe bikin, berê xwe bidin deverê û bajarên xwe. Ji xwe piraniya xelkê ji bajarê Hecîn, Baxoz, Sûsa Şefe ji xwe wek me diyar kir bi tevahî ji herêma Dêra Zorê ne ku ji salên bihurî ve di encama şer û pevçûnên goldeverê rû dan berê xwe dan kampa Holê piştî rizgarkirina herêmên wan, gundê wan, bajar û bajarokên wan niha dîsa vedigerin. Ji xwe ev Yekemîn nifşe wê nifşine din jî hebin. Ev ji bilî destpêşxeriya ku ji alî Rûspiyên êlên devirê ku heta niha 28 nifş derketine. Lê li gorî destpêşxeriya Encûmena Sûriya Demokrat MSD niha ev yekemîn nifşe û dê berdewam bibe. Li vir jî gelek xelkên hene niha xwe amade dikin da ku ji kampê derkevin lê gazinan dikin ji ber ku aniha biçin kesek bi ware dê ne alîkar be heta niha şanên razay yên DAIŞ'ê li wê deverê hene tenê rêxistinên yên rêveberiya xweser bi van koçberan re alîkar in ji ber ku hey vegerin gelek ji wan malê wan de encama şorbavçûnan de heye. Xirabûyî bin heta niha nizanin rewşa malê wan çawa ne lê bi giştî piraniya wan hewl didin vegerin ji xwe bi dehan ji wan niha navên xwe jî tomar kirine li hêviya navê xwe ne ku derkevin da dîsa vegerin lê îro nêzî 515 kesî ne ew in dê îro vegerin piraniya wan yên xeta Çemê Feratê ne, piraniya wan, tevahiya wan jî li deverên di bin desthilata Hêzên Sûriya Demokrat de ne. Ji ber gelek xelkên Sûrî li vê kampê hene ku ji deverên di bin desthilata rejîma Sûriyê ne heta niha ji ber ji metirsiya rejîmê nikarin vegerin. Ji ber lo ê ku vegerin hemî di bin desthilata Rêveberiya Xweser Hêzên Sûriya Demokrat de ne. Ew dever Sûsa, Şeafayê, Hecîna, Baxoz e. Niha ev yekemîn nifş dê Derkevê di rojên bê de wê nivî ji nedî jî hevin ew jî li gorî rêveberiya kampê da diyar kirin.